Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diyasporayê, êvar baş hemû kesê nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya me Dengê Diyasporayê. Temaşevanên hêja havîn e û germ e xweş e. Gelek ji we di betlana havînê de ne. Em îro dîsa bi bernameyek nû bi we re ne. Em dizanin betlana havînê piçekî hûn ji televîzyonê belkî hinekî dûr ketine. Lê piştî ku hûn serê sibê ji xew radibin, xuriniya xwe dişkînin û rojek relaks xweş derbas dikin. Hûn berêvarî dibêjin ka em binerin vê hefteyê di Çarpel Medya de çi heye? Ka gelo futbol bi kurdî, şîroveya futbolê bi kurdî di Çarpel Medya de çi heye vê hefteyê? Yan bûyerên vê hefteyê di Panorama Heftê de ka çi ne bi kurdî? Ya bernameya muzîkê Tembûra Mîtrayê ka vê hefteyê kîjan hunermendê Kurdî bi stranê xwe yê xweş guhê we mis bide, dilê we xweş bike, geş bike. Yan bernameyên me yê bi zazakî ka vê hefteyê li ser çi ne? Yan jî bernameyên dîrokê vê mehê çi bûye? Bernameyê Çarpel Medya ê li ser dîrokê vê hefteyê çi ne? Ya jî bernameya Dengê Diyaspora ka Kurdistaniyê li diyaspora çi dikin, çi xebatê dikin, rengê jiyana wan çawa ye? Çarpel Medya bi her cûreyê civakê bernameyê xwe ji bo we heye ji Çarpel Medya dûr nekevin. Ji jiyana Kurdistaniyan bibînin, ji Kurdistanê, ji Kurdistaniya agahdar bin. Ji me qut nebin, her bi me re bin û îşev jî Dilê me dixwaze ku hûn bi me re bin. Hefteya çû em li Fransayê bûn. Mêvana min birêz Karîna Oseyan bû helbestvanek me ye Kurdî hêja. Vê hefteyê jî em li Almanya ne û mêvana me jî muzîsyenek Kurd dilsozek dilsozek folklor û muzîka Kurdî hunermenda me ya hêja ya Koma Nûbûn birêz Nûrê ye. Nûrê tu bi xêr hatî. Serseran, serçavan, lêbî. Gelek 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 spas ji bo ku tu vê havînê îro îşev mêvanê dengê diaspora ye. Ez gelek dilşad im ku tu mêvana min î. Serseran, serçavan tu gelek gelek bi xêr hatî dîsa. Zor spas, ez pir kêfxweş bûm te min dît. Bi salan min li cîhanê stranan gotiye, ez pir kêfxweş bûm niha vê salê vê rojê rastî te hatim, ez ketim vê bernameyê. Zor spas. Em jî gelek kêfxweş û em ê bi kêfxweşî li te guhdar bikin ka li ser kar û xebata te ka te çi kar û xebat kiriye û te çi berhemê te hene em ê sohbetek dûr û dirêj bikin. Ez hêvîdar im ku temaşevanê me jî bi me re bin bi pirsê xwe bi têbîniyên xwe. Nûrê Xan em wiha dest pê bikin. Tu bi zimanê xwe û bi hişmendiya xwe li xwe rû Kurdistanî ye. Em dixwazin bi qasî ku tu dikarî xwe bidî naskirin tu ji ku yî ji kîja herêmê yê em ê dûrî werin Ewropa. Baş e. Niha ez li ji gundekî Qoçgirê hatime dinyayê. Li wê gundekî piçûk. Ji wê derê dê bavê min hatine karkeriyê li Berlînê dijiyan û em zaroktiya xwe me hanîn vê derê. Em hatin Berlîn. Erê ez gundekî piçûk ve mezin bûm. Li wê derê pir Kurdên Elewî hene û Tirkên ji Bulgaristanê ji wan deran hanîne kîngê Cumhuriyet çêbûye wê çaxê hatine ba hev. Gundê Ermeniyan ez rast rastî. Em ji Dêrsimê ne dibêjin. Kal û bapîrê min digotin yanî eslê me ji Dêrsimê. Aha, belê. Nûrê dema we koçî Ewropa kir û hûn hatin Almanya tu zaro bû ez bawerim tu gelek biçûk bû tu li Almanya çi bala te kişand dema destpêkê wek zarokek Kurd wek ciwanek Kurd çawa bû dikarê nekî behs bike? Niha ez kîngê hatim vir, ez kîngê hatim vir dehe salî bûm. Heta dehe saliyê min hemû ji dapîra xwe kilamên mewalan dibîst ser cenazan digotin û hemû bi kurdî digotin. Yek mirî kurdî digotin. Bes stranên kêfî, stranê elewî jî jiyana me de hebû. Min ew dilê xwe de girtiye haniye vê derê min jî ew nedizaniya. Ew bi min re hatiye. Hatim vir dengê şivan hat guharê min. Ez çûm komelê, çûm komkarê, wan deran însanan kurdî qise dikirin. Mala me de jî kurdî her roj ne bes piranî kurdî jî qise dikirin. Loma dilê min tijî bû bo strana, bo zimanê me. Wer dest pê kir min li komela komkarê min şanoyekî da stranek got wê derê dest pê kir. Li kîja bajarê bûn hûn li kîja bajarê Almanya bûn? Em li Berlîn in. Berlîn. Em li Berlîn em ez li Berlîn çûm komela komkarê li wê derê me şanogêriya bi hev re çêdikir. Li wê derê min stranek got dawiyê min dît însan hez dikin çavê wan bihêztir dibe min jî wayşa hez kir min Nurê Nurê kîja stran bû? Kîja stran bû? Te bîra te. Min bi xwe çêkiribû te re Na min stranekî bi xwe çêkiribû Ez çûbûm gund hatim vir em paşê çûn gundê xwe me xaltiya min û dapîrê min min wê derê xwe xwe stranê çêkiribû min ew gotibû. Ew strana meqamê Qoçgîriyan e bi xwe min jî sozê xwe bi xwe ûmîş kir. Gotine we te lê kiribûn. Dibêje derî derî digerim ew deriyan venabino ew zarokan pir berçîne dilê wan şênabino tiştê wer. Ew min berê baştir digot. Belê. Ji xwe em ê em ê werin wira. Nurê ez herdem dipirsim mesela hişmendî û hestên kurdeyatiyê û ev xebata ji bo kurdeyatiyê û zimanê kurdî û folklora kurdî û muzîka kurdî kengî û çawa li ba te dest pê kir? Te ew qasî dilê te bi ser zimanê kurdî û folklora kurdî û muzîka kurdî de ye? Belê niha li mala me de zatî kalikê min zivistan bû saz çêdikir. Bi xwe darek danî xaniyê ortê de û derê darê lê da dikir dara tû saz çêdikir. Bavê min saz lê dida. Mala me de muzîk hebû. Stranê bavê min stranê Aşiq Veysel digot. Niha dawiyê min kengî li vê derê Min guhê min de stranê şivan hebûn û paşê jî ji gunda min çi dapîra min gotiye gundan de jinan çawa stranan gotiye min jî ew denga hat guhê min min dest pê kir bes zanetiya min de ew hebû ku zorderî tê ser me me piçûk dibînin Kurda Kurda wek Tirk Kurda wek xwe nabînin. Ew tişta pir bo min tiştekî acayîp bû xortaniya min dagê ez piçûk bûm. Min digot ez ê strana bêjim viya vî meseleyê jî bo xwe vê torê hal kim. Yanî yan ez biçim şer bikim yan ez polîtîka bikim û yan jî ez strana bêjim. Min biryar stran gotinê da. Birayê min jî mezin bû saz lê da, pir xweş lê dide Mistefa Eldîn û ew albûma min de lê dide. Me bi hev re konsertan da, dawiyê me zêde kir. Paşê zêde bû. Belê Nûrê ji xwe me fêm kir ku hezkirina te ya folklor û muzîka kurdî ji ku tê ji zaroktiya te tê ji zaroktiya te tê ew pakêt heta 10 salî guhê te û dilê te tije muzîka kurdî folklora kurdî bûyî te bi xwe ranî Almanya. Weya Belê lê ev kurdiya te ya xweş ew jî ji wê pakêtê tê yanî ew ji heta 10 saliya te ya li Kurdistanê tê ya te li Almanya çawa te ev parast ev kurdiya xweş? Ew niha çawa bû min kasetê Aram Tîgran min Şivan Perwer ew Kurdê her parçê gudar dikir Min pir tişt fam nedikir min kurdiya gundê xwe hanîbû hera were işte pir li hev nedihat. Erê her herê devokeke rast e. Min pirtûka girt min nîvî fehm kir min fehm nekir min xwand û xwand xwand ez min wer mijiyo xwe her tiştê xwe min tijî kir min qeseta gudar kir Ayşe Şama gudar kir Meryem Xan gudar kir min hêdî hêdî Min fehm kir yanî min carek fehm nekir bes da cara duemîn min fehm dikir ew pir bo min pir xweş bû min dît ki zimanê min çiqa mezin e ne tenê hera wera ê gundê ye û newalên govend hene ê dilan heye çiqa dewlemend e ew bi çaxê cîhanek vebû bo min. Cîhanek ji bo dilê min vebû. Ez pir kêfxweş bûm ê çaxê. Weke bûm ava li ser. Belê. Nurê te got min cara yekem stranek ku muzîka wê ya jî melodiya wê ya kurdî bû ya gelerî bû û te jî gotinê wê gotibûn. Lê muzîk kengî û kengî û çawa ket jiyana te? Em ê werin ser grûpê jî aniha. Lê muzîka kurdî ya jî muzîk kengî û çawa bi fermî ket jiyana te? Kengî dest pê kir? Erê. Niha min vir da wir da wer bo kêfa xwe min digot însanan jî pir hez dikirin. İnsan hebûn min gudar dikirin dîgîriyanê hebûn digotin Muzîk hebî baştir e. Min birayê xwe re jî me bi hev re pir konsertan çêkir. Du sê sazbendê Alman bi me re xebitî. Dawiyê min Tîna û Veronika nas kir, ew jî bi hev re caz lê dida. Me wer dest pê kir. Niha ciyek hebû ê kultur tiştê wer xaniman derdixistin. Me re gotin 98 bû. Me re gotin were Şevekî çêke bi xanima ku te dîtiye bi wa re çêke. Me jî got baş e em du me du mehe ser xebitî. Men got va konserta min baş bû em dewam kin. Baş nebû em bêlin. Me du mehe programek çêkir du car 40 deqe. Me stranan qeseta gudar kir min got min hevalê xwe re got Va strane heye va heye kîjanê dixwazin. Wana jî biryar dayibûn kîjanê hez kirin me bi hev re kom kir. Ew konserta pir baş derbas bû. Dawiyê me 13 sal bi hev re xebitî. Ew destpêk bû. Belê. Destpêkê heval hatibû, xanim bûn, hemû gotin çiqa baş e, wan viya dewam kin. Wer me Quwet girt ji hevala. Belê. Nurê we dûrê grûpek muzîkê danî we navê grûpa xwe ne şaş bim Nurê danîbû. Çima çima Nurê bo ku navê te jî Nurê ye. Reaksiyona hevalê grûpê çawa bû? Rast e niha me destpêkê de nûrê danî na ew nûrê ronî ye nûr e yanî kurdî nine bes erebî ye dîsa jî me got em çi nav bigerin nûrê jî xweş e. Başê weke tu dibêjî grûpa min got em kom in em ne tenê tu yî. Em gerek navê navê te ye. Rojnama wan me konsertan dida hemû dihatin cem min min re qise dikirin heval jî kêfa wan nehat got em bi hev re kar dikin em navekî nû bigerin me jî got nû nû nûbûn hemû nû ye ava nûbûn ji wê derê derket min ferhengek da hevala min got ha bera ferheng Mêzekin kîjan navê dixwazin bêjin. Belê, wextê ku we navê xwe guhert we kir nûbûn, we tenê nav guhert ne were dîsa kesê komê eynî kes bûn, we kes neguhertin lê kêm zêde nekirin, tenê we nav guhert. Erê na destpêkê de 5-6 sal em pênc jin bûn. Ew jî tesaduf bû. Yek jin min du hevalan Veronika Tîna nas kir dawiyê me yekî din hanî em bûn pênc jin me dît a milet jinan şeva jinan jî çê dike tenê ban me dike yanî platforma me zêde bû cem Kurdan, cem kulturan, cem jinan yanî kêfa me hat. Dawiyê me guhart nav û paşê jî ew Afrikaniyek heye Süleyman Torê ew jî çû rehmetiyê şunê wî rûnî be ew jî kete gruba min. Ew pir xweş bû. Paşê Leon bas gîtarê lê da. Erê saksofon hebû. Veronika dest pê sazê kir. Pir ditirsiya sazê lê de min me jî digot ne mişkile xelatî jî dibe fêr bû Veronika jî saz lê da. Bes Nurê ête belê ête tu tenê strana dibêjî ne were tu li instrumenta nedixist ya ête. Erê ez instrumenta dengê min instrument e ez bixe bi dengê xwe min got jiyan bo dengî kêm e ez jiyana min nizanim heta kîngê diçe stranan bi têr bêjim. Ez ser instrumentê mijûl nebim her kes lê dide ez jî bêjim. Bo Kurdî jî ez bo Kurdî ew bo zimanê Kurdî insanê me dora me da piranî Tirkî, Almanî, İngilîzî qise dikin. Bi stranan re min Kurdî qise dikir pir kêfa min dihat. Yani niha heta niha jî weriye. Weke heval. Nurê di grûba we de hem Kurd hem Ewropî hebûn. Çawa li gel hev dimeşiya? Tesîra wê pozîtîf a negatîf li ser harmoniya komê dikir? Yanî çawa bû? Niha Kurd tenê ez bûm. Sazbendên din, hunermendên din hemû caz lê didin, bi pir grûbên din re dixebitin. Me heftê du car sê car dihat ba hev, ew gudar dikin çi tê guhê wan çi ji min dipirs dibîsin ez çawa wî stranê dibêjim em wer nêzîkê hev dibûn. Hevalan dinivisand nota dinivisand bes dîsa jî me bi dora xwe digot. Karekî pir xweş bû. Me bi saetan li ser mijûl dibûn. Nota derdixist û gudar dikir, dîsa gudar dikir û Aram Tîgran me pir stran ji wî girtine. Dîlberam Dîlber. Hevalê ew jî Tîna Virazê saksofon lê da. Şuna wê jî wê jî ronî be ew jî çû rehmetiyê gencetiyê 38 salî bû. Ew Dîlber pir hez dikir. Kîjan konsertê de ez derkevim digot tu Dîlber bêjî Dîlberam Dîlber. Ew ji Aram me erê pir stran min ji Aram girtine. Rabe lawo işte Dîlberam Dîlber way lo li min we da gudartin çiqa. Erê me bi wê bername vekir. Nurê instrumenê we bêhtir yên caz û muzîka Ewropî ye. Ev instrumen li gel muzîka Kurdî çi reaksiyon dida guhdarên we yên Kurd û yên Ewropî? Kurd çawa lê temaşe dikirin stranên Kurdî bi Kurdî û muzîk jî instrumen jî yanî muzîk her Kurdî lê bes instrumen ê caz û Ewropî reaksiyona Ewropî ya çawa bû û reaksiyona Kurda çawa bû? Ev suala pir xweşik e, pir tiştên enteresan bû. Niha em diçin cihê konsertê Kurda da, Kurda digotin hevalê min Veronika zer e, dirêj e, digotin tu Kurdî, tu çawa Kurdî fêr bûyî? Yani muzîk, stran, yani saz lê da, gîtar lê da, digot digot weke însanekî miletê me ye. Diçûm cem Almanan, Almanan digotin tu çawa Kurdekî zer î? Almanca we gotin. Profesor dibêje çawa? Kurd vê torê zer in. Em jî şaş bûn me got va Elman e muzîka Kurdî fêr bûye. Ew tiştana me pir rast wer hatin pir kêfa min dihat. Însanên Elman ew kingê DDR vebû Elmanya bûn yek em diçûn bajarên teze ew ê hatin bûn hatin ba hev ew çepan lê nedidan. Em me gudar dikirin nediçûn malê Bes gudar jî dikirin. Çepan jî şaş dibûn vana çi ne me neçe hebû du sal bi me re xebitî em çûn hemû bajêrê teze qe nedîtîne jiyana xwe da Kurdî û muzîka Kurdî. Ew em cîhanê got însan wê çaxê Kurda Kurdan nas dikirin bes Pir kes nas nedikirin digotin va çi ziman e va ji ku hatiye. Belê tu stranê te te got hûn we gelek stran yê aram gotine. Stranê klasîk yên Kurdî jî we gotine bi înstrumenê Ewropî taybet jî caz û caz dibêjî. Çima yani tenê caz bû çima caz? Ji bo ku hûn wek te got hûn hûn li van kesana rast hatin ya Te jî dixwast. Wele ew rasthatin riya me hat ser hev em bi hev re bû dawiya hezkirin çêbû. Yani min Tîna Veronika nas kir şunda erê me berê rast hev hatin min ji birayê xwe nas kir. Birayê min bi Tîna re dixebitiya. Em rast hev hatin dawiyê bi saya wan Min caz hez kir. Min zatî gîtar hez dikir. Bes caz gîtar, caz çawa? Kesên ku caz lê didin, ez niha bi salan nav wan de me, ew guhê wan, guhê wan bo muzîkên teze, bo muzîkên folklorî, ê cîhanê niha ji ji bajarekî nizam ku derê muzîk were, guhê wan vekiriye, ew eleqa wan zêde ye bo tiştên teze. Caz bi xwe jî zatî ji hêlekî çûye hêla din, ji jir çûye jêr. Muzîkek cîhanê ye. Bi Kurdî hat ba hev pir li hev dihat. Wer ew zatî gîtar bo bo me caz lê nedida heval dixwast rengê Kurdî têke. Erê pir xebitîn hevalên min ser wî pir mijûl bûn ser rengê Kurdî. Bi caz dihatin bes dilê wan dixwest ku Kurdî lê din. Ew jî pir tiştekî xweş bû. Belê yanî te dixwast bi stranê Kurdî kurdayetiya xwe bînî pêş û te dixwast têra dilê xwe bi Kurdî bistirê lê tu destpêkê li caz nefikirî bû Ji tesadufekê li hevdu hat lê te jê hez kir. Kombînasyonek bi rastî pir xweş û balkêş e bi dengê te. Nûrê muzîka bêhtir bala kê dikişand? Bala ciwanan dikişand, navsala dikişand, Kurdan yan Ewropiyan yanî bêhtir li ba kê populer bû ji ber ku caz tu zani piçekî giran e pakêtek bi serê xwe ye îca tew li gel Kurdî dibi du pakêtê taybet bêhtir bala kê dikişand? Yani na ew bûbû World Music yani Welt Music bûbû. Ya cîhanî. Wek wek herê na Pir kes hebûn ciwan her sal her kes gudar dikir. Yani em kîjan şev çêkir em çûn ku derê ez te re bêjim em carek çûn Michigan ew muzîka festîvala jinan bû. Ji hemû Amerîkayê kes hatibûn 4000 kes hatibûn. Ew Kalê wan pîro wan jî hebûn yani gencê wan jî hebûn. Em li cîhanê li Berlînê li Almanyayê li Swîsê her derê însanê tel vehev bûn. Piranî jî bo Welt Musik, World Musik enteresa wan hebûn. Muzîka cîhanê bûbû wê çaxê. Yanî dilê min da jî ew hebû zatî ez min dixwast îmkanê min mixabin kêm bûn min nekarî wer zêde bikim naskirin bes ez çûm ku dirê pir kes her her. Sal her kal û pîr û gênc û her milet hez dikirin yanî kes me ne cî neşt neçû mal. We tenê nediştin. We piştgirî gelekî ji Kurdan girt Kurdên Almanya ya jî Kurdên Ewropa ya jî diaspora. Erê, erê pir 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 şevan çêdikirin, Nevrozan çêdikirin, komkar pir şevan bo me çêkir. Me pir solo konserta da, em pir kultur tiştê wer da derketin. Kurda jî alîkariya me kir. Bes Carna min hîs dikir ku ew dixwazin bikin xedanê partiyên tiştê wer jî bûn kişandin dixwastin me bikişînin ez pir serhişk im min xwe neda ciyekî min neda hêlekî min kesî jî neşikand bes disa jî ez bi xwe xwe mam ser xwe xwe mam ez dibêjim belkî ez biçima bûbima xedanê partiyekî ez meşhûr bûma. Belê. Nûrê dema ku we muzîka Kurdî bi înstrumentên înstrumentên Ewropî û caz we navê hûn bi nav û deng bûn wê çaxê dizane Tirkî gelekî li ser sînora pozê xwe dixi dema ku Kurd tiştekî dikin pozê xwe dixiyê. Wê çaxê qet Tu tiştek ji tu reaksiyon ji alê Tirkî li ser konserên we tiştê wa çêbû? Wele ez pir şaş bûm, konsert hebûn. Destpêkê heftekî berê destpêkê yan jî ew plakatana afîşana dîditin navê me hebûn tê de dibêje muzîka Kurdî konsolosî telefon dikir du sê car bûn carê li Hamburgê bû telefon kirin gotin va grûba dernekeve baştir e we viya dernexînin bes kes ku dar wan nedikir enê ew dibêjim pir tişt bûne xebera min nebû kesa min re negot bes êkî min 20 bûn yanî telefon dikirin digotin vê komê dernexînin vana hemberê Tirkan e, vana terorîst in, vana wera ne baş e. Wan jî digotin em dizanin çi me re baş e, em dizanin wera çi baş e. Wer digotin yani. Belê belê. Nurê gelek tecrübeyên te yên karkirina bi Ewropiyan re heye bi sala vê komê de kar kiriye bi Ewropiya bi Almanî Almanî ya jî Ewropî muzîk û folklora Kurdî çawa didîtin, çawa dibînin? Çi bala te kişandiye? Li ser muzîka Kurdî. Berê sala notan kengê ez zef aktîf bûm, bi grûba xwe re ser rê bûm û her ciyê çûm. Wê çaxê min dîdît polîtîka rewşa Kurda derva çawa ye ew Muzîk jî wer hez dikirin. Yanî rewşa Kurda derva çi xuya dike însan tesîr tesîr li wan dikin. Yanî Kurdî berê pir eksotîk bû. Dawiyê işte şer derket meselê şerê li Ewropayê hebûn. Wê çaxê tesîr li me jî dibû. Yanî digotin Kurdî da Kurd muşkile ne, Kurd Kurd muşkiletî der. Bes piranî hez dikirin, piştgirtiya Kurda dikirin û ez jiyana xwe da min her daîm Kurdatiya xwe da tenê tiştên xweş min dîtiye. Ê Ewropayî jî, ê miletên din jî me li vir rast e, her miletê tê. Kurda hez dikin, her derê hez dikin. Baştir e Kurd jî hev du hez kin. Kurd jî hev du hez kin, em serkeftin. Belê bêguman. Nurê dema we konser didan hinekî em behsa konserê we bikin ji ber ku hûn komek dema xwe de gelek we deng dabû. We konser li derveyî Almanya we li kîjan welatan çend welatan didan û we hîtabî kê dikir? Yanî hîtabî biyaniyan, Almaniyan, Kurdan çawa bû û we Hinekî behs bike we li ku konser de ez bawer im konserê we ne Îsraîl hebûn min xwend. Belê niha li li Îsraîlê jî konsertê me cem Filistînan bû, Filistiyaniya. Ew êkî manager li Swêdê Swîsrê hebû, me re albûm çêkiribû. Li Yerûzalem li wê derê festîvalek hebû. Em çûn pir xwe festîvalek xweş bû. Festîvala muzîka cîhan bû. Em li wê derê derketin li unîversîteyê xort çêkiribûn. Hemû xort bûn. Pir pir xweşik bû alîkariya me kirin me gerandin. Hin ji wî em çûn Hong Kong, Goethe Institut li Ewropayê hunermend kom kirin. Çi dibêjin ji wir hunermend hatin Ewropayê ji vir jî çûn Hong Kong. Ew jî me çêkiribû li wê derê li Hong Kongê me çûniya re jî konser dayibû. Li wir beşdarên konsera li wir kîjan kîtleyê kîjan beşê civakê bûn tevlihev bû ya bêhtir ji ber ku caz û kurdî wek me got di paketê xerîb lo bi taybet in temaşevan kîjan cureyê civakê bûn yanî bêhtir ciwan bûn bêhtir navsere bûn bêhtir ciwan bûn. Ciwan bûn. Erê ciwan pir pir bûn. Niha li xelkên biyanî hatin bajêrê piranî ciwan meze dikin. Êkî ne meşhur bûn wek însanên bi nasê klasîk nebûn yan jî pir meşhur nebûn. Wê çaxê piranî ciwan diçin. Ew jî ciwan hatibûn wê çaxê li Hong Kongê bes li Ewropayê hem ciwan hatibûn piranî jî Ewropayî bûn. Bele niha ez li Elmanyayê bo Kurda şeva Kurda da pir derketim bes dewletên din bajarên din ez çûm tenê bo jiwan û miletekî li wê derê ne miletê wan re ez derketim. Ew jî zimanê me nezaniyan em bes muzîkê me pir hez dikirin. Digotin li ser gîtarê li ser saksafonê melodiyên û gotinên Kurd ji me nêzik tî. Yanî Ewropayî cîhanê ez loma min kêfan pir hat min tecrübe kir min dît Ewropayî muzîka me wê çaxê baştir fehm dikin melodiyên me stranê çaçan, stranê Leyla nizam çi ser saksofon gudar kirin tonê wan nas dikin. Hez dikin wê çaxê. Belê. Nûrê tu te got dengê min înstrumenta min e. Tu stranbêja komê bû û stran jî ez bawerim te hildibij yanî herdem te hildibijart û te çavkaniyê xwe ji ku pêde dikir. Me Aram Tîgran te got Aram Tîgran te got û wekî din. Te ji ku pêde dikir zehmetiyê te çi bûn? Te te zehmetî nedikişand wê demê berhevkirina gotinên strana û strana bi xwe te çawa dikir? Wele niha ew wek zarokê min bûn ew stranana. Min rûdinişt mala xwe da min qeseta gudar dikir, min stranan ez carê çûm Enstîtuya Parîs min li wê derê arşîv tijî kir û hemû hanîn vê derê min ser heta êvarê min jûl dibûm ez pir zîrek bûm na pir tembel im wê çaxê pir li ser xebitîm heta êvarê min stranan digot dinivisiya û min disa dida kêlekê disa digirt min paşê sê sê çar strana hildibijart diçû cem hevala min digot va strana hez dikin yan ne kîjanê hez dikin me bi xwe jî çê dikir niha A stranên me bi xwe jî hene. Mesela wexta Helebçê bû Helebçê li ser Helebçê ez stranêkê ew îsal jî buhar nehat ew strana me heval bi hev re çêkirin min soze bi xwe çêkir ew tiştê Yan jî hevalek pir dilê wê diket yekî me ser wê çêdikir straneke yan jî kilamên me hevalin ew strana jî heye kilamên me hevalin werin hev re bêjin stranên me hev me bi hev re çêkir. Belê Nurê Em ê hîn li ser koma we berdewam em ê sohbet bikin. Em dixwazin hinekî li dengê te guhdar bikin. Ez hîs dikim ku tu dixwazî stranekê ji me re bêje. Belkî. Belê, na stranek heye min her daîm bi xwe xwe gotiye, kesî re negotiye. Ew bi sala berê min ji stranekê ji ew jî ji Ermenistanê ye. Ez wîya dikarim carê dest pê kim. Belê. Xêzika bedew çi rûniştî dimelo Te sazê xwe te daniye ji xwe dûr Tu bigîre bes xweş nabe li te nûr Îşev dibe hadira be hûr hûr Bêje çema ta melema dilê te Bilûrîne bilû bêje sazê xwe Koç bedew wex melûle dilê te Boç bedew wex melûle dilê te. Gelek spas. Gelek spas. Ev cara yekem bû ha? Gelek spas. Min got eya te cara yekem bername me digot. Erê eva eva premiere carê min. Dema ez niha ev strana piranî me dikare baştir jî bêjin. Bêguman, bêguman. Ew stran min te re got wekî zarok in. Loma min bi salan zar zarê min nebû ez min got muzîk û stran wekî zarok in. Meriv qayîtê ke û paqiç ke û gudarê ke heta şevî sibê êvarê hemû dora meran de digerin. Wer paşê navê min hat Min stran da kelekê. Nurê têbîniyek heye bise em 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 bixwînin têbîniyek heye bi navê Kawîs Axa dibêje bi salan e deng ji Nurê dernediket. Gelek kêfxweş im îro bi vê bernameyê dikarin dîsa guhdariya wê bikin. Xwezî koma nûbûnê dest ji muzîkê bernedaya ji ber ku muzîka wan gelek Ez bawer im dixwazî bêje serkeftî bû. Ez ê min ji xwe min digot ez ê bêjim Nûrê te çima zarokê xwe nav berdayî te navber dayî dika bêjî îca piştî vê têbîniyê. Têbîniyek din jî heye? Min ber nedaye. Min ber nedaye. Niha mixabin saksofon hevalê Metîna ew jî piştê me bû. Em sê kes piştê grûbê bûn. Veronika, Tina û ez. Na ew mir şunda me dîsa dewam kir bes dîsa jî motor û tiştê wer kêm bû yanî. Ew hevala çû rehmetiyê loma me kêm kir dawiyê me albûma duwemîn derxist û ew jî pir xweş bû me derxist bes me bila nekiriye heta na em ê dixwazin bila kin. Pir stranên xweş hene Leyla Qasim heye tê de Min carek şivan rast şivan hatibûm wan salan salê 2000 min gotibû şivan ez dixwazim sebra malan bêjim got min bo we çêkiriye bigirin bêjin çiqa çiqa tiştê baş gotibû pir dilê min xweş bû we çaxê ew strana heye niha ew hevalan me saksofon wana me da kêlekê ez û gîtar em dewan dikin niha em dibêjin Nûrê û Veronika Nûbûn Nûrê û Veronika dibêjin em bi hev re derdikevin du kes gîtar ew saz jî lê lê dide carna dengê wê jî pir xweş e vokal çêdike paşta ez jî dibêjim Em hene em neçûn. Yani koma nûbûn hîn aktîv e piçekî navberek biçûk ya jî bêdengiyek biçûk lê hîn aktîv e. Nûrê têbîniyek din jî heye dibêje Narîn Serûr dibêje xwediyê reng û dengek cuda ye hunermend Nûrê xwezî bêtir kilamên xwe xwe şîrove bikiriya bi dengê xwe yê yê newaze. Bi ya min hê ti kesî mîna wê rabe lao nexwandiye. Spas Nûrê Sarûr. Na em ê viya çêkin. Ew rabe lao. Rave law min pir min pir hez kiriye min pir gotiye. Pir dengê te dike rastî. Ew min stûdyo da kîngê min ev strana got min hemû kalikê xwe mêze kir. Kalikê min hat ber çavê min. Ez ji stûdyoyê derketim min got ez vî strana ji vî baştir nikarim bêjim. Dest xweş. Kalikê min hebû. Kalikê min hebû cem min. Kalikê min ez mezin kirim. Koçgirê. Belê. Loma ew strana pir baş bû. Belê. Nurê tu niha çi dikî? Te got tu bi muzîkê hîn mijûl dibî û tu hîn jî aktîvî û te zarokê xwe hembêz kirî te her wan bernade stranê xwe yên kurdî. Ji bo li ser planê te yê pêşerojê çi hene? Rastî ew niha kîngê min grûba xwe kêm kir, kurê min hat min wê çaxê ez pir li şanoyan de tiyatroyan de min dengê xwe kir. Pir Alman jî proje çêkiri li Potsdamê, li bajêrê Berlîn pir kultur hebûn, tiyatro hebûn. Niha ez nelîstim bes ez kilekê de bo şano min stranan jî digot. Ew tişta min pir hez dikir yanî pir kêfa min dihat min bi xwe împrovîze ez pir hez dikim yanî ji xwe dengê xwe tenê dikim û bi xwe xwe çi rewş heye çi tiyatro heye ewa kara dixwazim dîsa dest pê kim bes niha pandemî hat û ez gerek ku ew bixebitim jiyana xwe berhev bikim bo malbata xwe. Niha hêdî hêdî em dîsa dest pê kin stranê teze çêkin û kanê îmkanê me çawa ye? Belê. Nurê dema tu veya dema ku tu strana hildibijêrî yên klasîkên kurdî tu krîteriyê te çi ne? Ji hez a ku yê ku stranê ku tu ji wan hez dikî ya tu dibêjî ev strana ez Hindikî jê hez dikim lê li instrumentên caz tê ya jî li instrumentê Ewropî tê ya jî li vê li van e tu tu li wir di çawa tu çi çawa hildibijêrî? Bêhtir tu dengê dilê herî yan tu tu gişî tîne ber hevdû? Ez dibêjim stran jî min digirin. Yanî stran hene bi xwe tên cem min. Ez gudar dikim hema tên hemêzê min. Ez dilê min hema germ bû. Ez dibêjim bes dîsa jî heqê te heye. Ew gerek li li instrumenta li gîtarê baş bibe. Niha ez diqet jî dikim û stranekî jin dibêjin gotinên wan ji jinan tê. Wana jî ez mijûl dibim li ser ku jin dibêjin yan jî stranê hesretiyê, stranê evîniyê û stranê polîtîk ez pir nabêjim. Bo min zatî strangotin bi kurdî polîtîk bû bi salan. Yanî ew rabe lawo em herin welatê xwe mirin jî xweş e cem bav û kalanê xwe. Ew tiştekî hesretiyê ye û polîtîkê jî. Meri dûrva maye, meri meri ji welat derxistine, însanan nikarin herin cem malbatê xwe, piranî û tu jî dizanî. Heval jî heval jî dibêjin gerek ku vî stranî em wiha bigorîn. Wê çaxê em çê dikin. Wer biryar dibin. Gerek ku meriv pêşta tenekî rûne û mezeke gudar ke bi dilê xwe em pir qerar didin. Leyla Qasim Leyla Qasim stranê Leyla Qasim me got ew pir ciyê xwe hene. Heval wana pir hez dikin. Carê hêdî ye û barê bilez e. Tiştê wer lazim e gerek ku meriv bizane wana hez dikin. Belê. Nurê Xan em werin ser mijara xwe ya li diaspora û zimanê kurdî, zimanê dayikê. Tu yek ji hezkiriyê zimanê kurdî ye. Tu bi kurdî mezin bûyî û tu bi kurdî dijî. Te xebatek pir guhertî û xweş kiriye bi ziman û muzîka kurdî her mala te ava be. Bi rastî ciyê kêfxweşiyê ye pir pir xweş e. Li gor te gelo em dikarin çawa zimanê xwe li diaspora zindî bihêlin? Te metoda xwe hilbijartiye. Em yê din çi bikin? Ez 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 çi bêjim? Niha dilê min de ew heye ku miletê min hev du hez bikin û zimanê xwe hez bikin. Îmkanê me kêm in, li welat jî li vir jî li her derê kêm in. Bes dîsa jî zimanê me zimanekî pir kûr e û mezin e. Û însanê ku berê zimanê me piçûk dîdîtin niha şaş dibin ku çawa va çi ziman e va çiqa dewlemend e dibêjin. Malbatê min de jî hemû bi xwe jî dibêjin ya Kurdî ne lazim e yanî malbata min da her Kurd ez im. Êdin hemû dixwazin bibin însan, bibin pir paş diya min digot tu dibêjî ez Kurd im paşê wana ji xwe dûr dixînî. Tirsa miletê hebû. Erê niha ew tirsa kêm bû, baş bû. Bes ez viya tiştekî bêjim zilamên me gerek jinan bi respekt mêzekin. Yanî jin îndîvîdualîst in ne xedanê mêr in, ne xedanê bav in, ne jî xedanê kuran in, kurê xwe ne. Jin bi xwe xwe ne. Em em her du li vê derê mîsal in. Em çawa tiştê baş dikin çunkî em azad in. Jin gerek azadî bijîn, bi azadî dilê xwe têkin yekî. Ne bi zorê gerek respekt hebe. Niha zilam gerek jinan ne namûsê xwe mêzekin. Ew jin ne namûsê yekî ne. Her kes bi namûsê xwe xedanî dike. Jin dizanin namûsê we çi ye û çi nîne. Ew ew mesela rabe ku em pêş va herin. Ne tenê bi ziman, va îşa ne tenê bi ziman, ne tenê bi dewlet, ne tenê bi autonomî nabe. Gerek ku em însanê xwe hez kin, jina xwe respekt îşandin û zarekî tên dinyayê bizanin a jiyana me vê torê ye, ne tenê zorderî ye. Li mal jî zorderî hebû, ew em çawa bêjin Tirk zorderiyê me nekin? Li mal jinan re zorderiyê dikin, Devlet jî zorderiyê dike, em ku de biçin wê çaxê? Em çawa mezin bin? Tu dibînî çawa jin şer dikin, li Sûriyê şer kirin, hemû cîhan mêze kirin, Hollywood mêze kir. Yanî her ciyê, her derê bi hev re respekt nîşan didin. Ez ber dibêjim, zimanê me zimanê respektê ye, zimanê dilan e, em bikin mujiyê xwe. Belê. Tenê ne bikin mujiyê. Belê. Nûrê tu zanê ziman û dayik bi hev tê girêdan ziman û zimanê dayikê ji xwe jêr dibêjin. Rola jina û dayika di warê ziman de di malbatê de çi ye? Te got ji her du aliya de zordestî li ser jinê dibe û jina reben em bêjin ya jî dayik ew hem malbat stiyê wê de ye yanî hem lawa perwerde dike hem keça perwerde dike. Rola çi ye? Taybet jî li diaspora jinên diasporayê ji dayikên diaspora di warê ziman de di warê parastina ziman û çanda xwe de rola wan çi ye, dikare çi be? Yanî jin di vir de gelo çalakbûn û neçalakbûna wan çi qasî xurt e li gor te? Bes ez wer ew rolan gerek mere nede tenê dayikan. Dayikan çi dikin? Bi hev re zimanê dayikan e, ew zimanê dilan e, ew zimanê hezkiriye bes bo pêşveçûyînê bav jî alîkarî bikin, bav jî zimanê xwe bid zarê xwe re bidin û bav jî zarê xwe îşandin zimanê me û miletê me û diya we hemû mezin in tiştê muhîm in. Yanî ew tenê ne ser milê Ez dibêjim ew bi rabe gerek ne ji tenê milê jinan da be. Yanî ne tenê dayik vî zimanî hemû dayik didin, dayik nîşan didin, dayik keçikan mezin dikin, dayik kurikan bo cîhanê ew tişta ev tişta ne rast e. Baştir e. Dibêjim wê balansê bidin, tu dibêjim wê balansê bidin dayik û bavan. Em bêjin her du bi hevdu re bi piştgiriyê ne. Her du bi hevdu re bi piştgiriyê belê. Kalikê min, kalikê min mesela ez keçik bûm. Dîsa jî çakûç dida destê min, dîsa jî karên giran min re dida çêkirin ku ez fêr bim. Yanî ew keçik e, ew nikare yan jî ew kur e, ew dikare, ew bila here derva, nizam çi zar keçik neçin keçik. Yanî ew zilam jî dikarin vî karê bigirin milê xwe. Belê bêguman. Baş e li diasporayê mijara me û bernama me ji xwe dizane dengê diaspora em bêhtir li ser em ê çawa zimanê xwe, çanda xwe, kultura xwe, kesayeta xwe, kurdayetiya xwe biparêzin wek malbat ji ber ku tu zane tu yek ji wan e Keçek jinek zarokek keçek jinek Kurdî serkeftî li Almanya te me behsa muzîka te xebata te kir her destê te sax be û tu zanî gelek ciwanên me gelek Kurdên me Kurdistaniyên me li hawîrdorê cîhanê yani hêzek mezin heye hêzek perwerdekirî hêzek yani Ewropî em bêjin dikarin çawa wek malbat ya jî wek kes çawa mesela parastina ziman û parastina kesayeta xwe kurdayetiya xwe dikarin vê hêza xwe çawa bi kar bînin? Wele baştir e zarê xwe bila Kurdî bialimînin. Zar bi Kurdî mezin min baştir e. İmkan hebû baştir e. İmkan nebû gerek zanetiya Kurdî bidin. Yani ez bêjim baş e ziman em nikarin 100% bidin zarê xwe belkî malbat hene nikarin. Bes gerek zarok bizanin em kî ne em çi ne koka me ji ku derê tê. Ew wiya ew ew kara tê çêkirin pir pir pêşva çû. Ez pir kêfa min tê însanê me her derê zanetiya xwe bi kurdîtiya xwe û perwertiya xwe hene. Muzîk û tiştên din pir baş derbas fîlm tên çêkirin tu jî didê naskirin kesên hene pir karên baş tên çêkirin. Karên ne başî hene bes normal e yanî însan yek heye tiştekî hez dike ê din hez nake. Miletê me imkanên xwe niha pir zêde ne û wiya jî pir pêşva diçin. Ez kefa min pir tê. Mühim ew e polîtîka li Ewropayê community çêbe. Yanî werin li Ewropayê werin ba hev berê zehmet bû hemû her kes aşîret bû. Ew ew wek aşîreta bû partî. Partî li wê derê yek partî vê derê yek partî. Bes niha her tişt gihiştiye hev du. İnsan dikare niha pir baştir were. Min 20 hunermend li Kurdistanê hatine ba hev û ketin televîzyonê gotin birakujî ne baş e hev hev ra bira bi azadî bi xweşî jiyan bikin û hem bi hev ra xwe mezin kin. Ew dibe, ew dibe. Ewropayî jî wiya dixwazin ji me. Ez bêjim derva jî ew tê xwestin ku gerek wê çaxê navê me bila bi hez behsa me bikin. Wek berê me digot Kurd a pir enteresan bû niha jî weriye. Bes gerek em yê bilindtir bikin. Belê bêguman. Di vir de rola Kurdên diaspora gelek gelek girîng e û pêwîst jî Kurda û Kurdistanê bi rengekî nerm xweş bidin naskirin. Ez bawerim gelek Kurdistanî jî di vêya de serkeftî ne. Nûrê Xan em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Gelo îmkan heye em li stranek din jî guhdar bikin? Dikarin ne premier be? Bivore carek din. Belê. Ez stranekê bibêjim. Erê me gotibû bera mobayl girtî be. Girt telefon bi xwe xwe. Na baş e. Baş e. Ez stranekê bibêjim. Belê. Ew stranek Mahmut Baran hebû. Ew min Leyla stranê Leyla da min gotibû. Belê. Îro were hêla mala min Ax le min e. Negere Min ro nedî Ax dayikê Wez şer bikim Were veman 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 Ax veman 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 Xelkê alemê miradê xwe girtin Yê min û te man. Her hebî gelek spas. Belê Nurê pirs hatibû ku te we bi sala navber yanî hûn ne ku belkî bi guhdarvanê we bi heyranê koma we belkî bi wan we hatibû ku we navber daye Aniha dîsa wa te got hûn du kes hene û koma we heye, hûn hîn aktîv in. Kesê ji we û muzîka we hez dikin em çi hêviyê bidin wan? Di nêzîk de çi heye? Wê çawa xwe bigînin we, stranê we li ku hene? Hinek agahdarî bidime. Niha stranekî me ji ser hevalekî çê hevala xwe çêkiribû ew ê ki me çû rehmetiyê ser tîna me yek çêkiriye hevalê min hevala min ew strana em dixwazin bidin naskirin me çêkir û stûdyo de xelas bû û albûma xwe ya duemîn ê nûbûn bi pênc kes ew ye jî em Mêzekin û me çê kiriye xelas bûye stûdyo her tişt paqij bûye deha stran ser de hene em wiya jî dixwazin bilakin û em mêzekin însanê me hêdî hêdî dîsa me bibîne ew generasyona teze xortên teze bila bizanin em her ew ê ki berênî dizanin piçekî bes ew li Tirkiyeyê qesetek derket Kesek bê xeber derxist. Bi me re neşte derxist. Me da li wê derê me li Tirkiyeyê li welat min qet konser nedaye. Ez hêvîdar im rojek tê ez jî diçim welat li wê derê însanan re strana dibêjim bi gîtar, bi saksofon nêzekin. Dilê min de Bêje stranên wan ê klasîk bi rengekî cuda. İnşallah rast e. Pir klasîk jî ew ew ê klasîk gotin Kawus Axa, Meryem Xan û Mehmet Arîf Cizrewî tên. Ez pir delê wan nakim ew pir Gelerî yani stranên gelek. Stranên kûr. Ez bawer gelek kes dibêjin divê hûn li ser sosyal medya medya civakî divê hûn bêhtir aktîv bin ji bo ku hûn werin xuyakirin ji ber ku pêwîstiyek heye ji ber vê demê tu zanê taybet jî piştî korona yani van çend van 10-15 salê dawî tu zanê her tişt dijîtal e lê piştî korona êdî yek carî her tişt dijîtal bû û êdî Medya civakî dest danî ser jiyana rojane. Her tişt êdî bi riya medya civakî ye. Ez bawer im hezkiriyê we dixwazin hûn di medya civakî de bêhtir çalak bin Nûrê. Em vêya jî vê têbîniyê jî ji te re bêjin. Na me te dest pê kir, te ez heşar kirim. Niha em heşar bûm. Em ê niha dewam bikin. Em ê tiştê niha bariya vekiriye navê tir ez piçekî medya nas bikim ew jî min nas bikin. Belê. Wala ji bo me ji bo min ciyê kêfxweşiyê ye ku tu bû mêvana min û ku me hinekî te aktîv kir wek tu dibêjî. Û bêguman temaşevanên Çarpel Medya ê ku niha temaşe temaşe dikin û yên ku wê dûr jî temaşe bikin her wê li bernama me temaşe bikin guhdar bikin û wê werin rûpela te û te bibînin û li muzîka we ya nûbûnê guhdar bikin stranên we yên xweşî hêja. Nûrê em hatin dawiya bernameya xwe. Têbîniyek te tiştekî dawî ku tu ji temaşevanê me bêjî heye ji hawîrdorê cîhanê li me temaşe dikin ji Kurdistanê li me temaşe dikin temaşevanê me hemû ya Kurdî axevin ya jî bi Kurdî belê. Ez hemû xweşiya wan dixwazim û. Dilê xwe fereh hêlin û zimanê xwe bizanin. Ez jî gerek niha zimanê xwe zêde baştir fêr bim, ez wek av qise kim. Em her roj tiştekî teze bi hev re bialimin û miletê xwe, zimanê xwe fêr pêşva bin. Ez xweşiya her kesî ya dixwazim û şer nebe li welat û hemû her kes çi ser wan milê wan çi heye bila wî ya bikin zêde jî ne kêm jî ne. Belê. Saxiya wan dixwazim. Zor spas bo mêvandariya te. Gelekî spas, ez jî spasiya te dikim ji bo stranên te, ji bo beşdariya te û ji bo ku te dema xwe da me. Gelekî spas û di kar û barê te di serkeftinê dixwazim û her em ê te bişopînin. Em li bende stranê te ne. Gelekî spas. Serçavê min gelekî spas. Temaşevanên hêja gelek spas ji bo ku we li me temaşe kir. Spasiya Çarpel Medya û teknîsyenê me jî dikim ji bo ku alîkariya me ya teknîkê kirin. Spasiya mêvana xwe dikim û spasiya we ji dil û can dikim ku ev zêdeyî saetekê ye hûn bi me re ne. Tenê dixwazim tiştekî bînim bîra we, dizanim hûn di betlana havînê de ne. Tenê zimanê kurdî ji bîra nekin kampanya zimanê kurdî li ser civaka medya civakî a niha heye. Heger we îmze kiribe qene belav bikin bera car û cîran û dost û heval û kurd û Kurdistan hemû pê bihisin ku kampanya ziman li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye ji bo îmzeyê we li bende îmzeyê we yê ji bo ku zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê bibe zimanê perwerdê. Îmzeya we pêwîst e, armanc ew e ku bi milyona îmzeyên Kurdistaniya were berhevkirin, komkirin ku em zimanê xwe bi hevdû re, bi hevkariya hevdû ji mirinê xelas kin, zindî bihêlin. Ji niha de spasiya we dikim. Zimanê xwe ji bîra nekin, kampanya zimanê kurdî ji bîra nekin. Her mala we ava be, dema we xweş, dilê we her dem geş be. Spas Nûrê. Spas temaşevanên hêja. Min xweşî. Em herin welatê xwe Cî meskenê ye cem bavo kalanê xwe Mirin xweş e Tevda pesmamê xwe Rebelawo em herin welatê xwe Welatê bav û kalan zaf şerîn e. Lê çi bikim ku ji destê min û te nîn e. Ew dilê me Tişî kula berî Rebelawo em herin welatê xwe. Ji we taşê dertine. Ço.